Bi hatina demsala payîzê mîna her sal rêwîtiya koçeran ji zozanên Herêma Wan, Şirnex, Culemêrg û Bitîsê bo deştên Herêma Botanê dest pê kir. Koçer li gel keriyên pazê xwe hêdî hêdî di nava du mehan de heya digihin deştên germ rêve diçin. Ev bira pazê ku ji ber destûrnedayîna xudanên zeviyan li ser rêya asfalt rêwîtiyê dike, ji zozanên feraşina bajarokê Bêşeva Şirnexê rêketiye û ber bi Mêrdînê ve diçe. Baharê em rêkedin em çûne zozana. Em zozana sê mehaman. Em zozanê feraşînê pîvazokê jî re dibêjin. Em wî zozanê bîn. Eva 20 roje em rêketin em eva matine virê. Em ê mehek û nîvê jî em ê rê de bimeşin. Em ê herin heta babokê ba Misêrbînê ye. Em çîne heta wêrê ser kozê. Bajarokê Tetwanê ku dikeve perava Behrawanê, bi jîngeha xwe derfetên baş pêşkêşî koçeran dike. Di nava vê xweza hêja û dewlemend da cihên çerandina pez, pirin û ji ber vê keriyên pazê jî vê herêmê re derbas dibin. Xweza behrê jî ev e. Yani wedê tu derkeve serê van çol û çiya, tu xwe re şevê van şiqat rênî, yani sebra meriv tê. Yani tiştekî zav xweş e. Ama dema dibe roj, Xwedê nexweş. Ne Xwedê pezê me tajon, heywanê me tajon, yani me rezîl dikin. Yani hinek cara belkî em 5 kilometre vê heywanê rê da dibin. Rıdvan Koyun ku ev 20 sale şivaniyê dike ji Misirceyê an ku kurtalana Siirtê ye. Ji ber karê xwe ev çar mehe zarokên xwe nedîtiye. Malbata me vêga Kurtala Misircê dimînin. Belkî zarok çûne mektebê bo navê qasê em nikan ji xwe re bigerînin. Yo sê heyva, çar heyva em nabînin. Xwedê û xerîbî dike çawa. Xerîbiya wan jî cida ye. Li gor kanûnên Tirkiye divê belgeyên rêwîtiyê yên birên pazî hebin û di heman demî da derbarê rêwîtiyê da leşkeriyê agahdar bikin. Belku wî rojê pezê me uçurmek de berdan. Heta sibê mane destê wan da hinek cerdevan hatin xeber ji me re gotin. Ya rêya koçeriye rûya 100 sala koçer tê derbas dibin. Dibêje vê rê yasak e ama ne yasak e. Payîza qexezê ti kesî cem bîtine ama yê bihara qexezê xwe çî dikin çîne zozana payîza tîne qexezê wî. Gava dibin dine filan qereqolê qexez dimîne cem wana. Hêja qexez nadin. Belku ji bo wî qasî zaf zilmê dikin. Mîna rêwîtiya koçeran êdî payîz jî ber bi demsala zivistanê ve diçe. Di vê demî da jîngeha tevahiya herêmê û bi taybet çiyayê Nemrûdê bi rengên payîzê hatiye xemilandin û dîmenên xweşîk radixe berçavan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Betlis.